Navenda Nihawend ku berî salekê li bajarê Amûdê hatiye vekirin, zarokan di gelek waran de fêr dike da ku karînên wan pêş bixe. Serpereştyarên navendê dibêjin mebesta wan ji van çalakiyan ew e ku zarok bi zaroktiya xwe şa bibin û nehêlin ku rewşa şer bandorê li ser wan bike. Me xwest em vê navendê vekin, em mamosta bînin, em dersên tenmiyet mewahib letfal bidin ji bo zaroka, em zarokê Amûdê gişa bicivînin û em tişkî ji wan derxin. Wan dûrî ev cewê herba got Sûrî çêdibe û bi taybet tiştê li Rojava çêdibe, em dixwazin zaroka gişî ji vî cewî derxin wan têxin cewekî terfîhî de, cewekî musîqî be, bi şitrencê be yanî bi tembûrê be yanî bi gîtarê be. Gelek zarokên bajarê Amûdê berê xwe didin vê navendê da ku karînên xwe pêş bixin û bi awayekî akademî fêr bibin. Ez gelekî ji aleta keman hez dikim û ca xwe bavê xwe got ez dixwazim herêmê û fêr bibim. Cam û bavê min şandin merkeza Nihawend û ez fêr bûme ev şeş meh ez têm ez elimîm gelek strana jî. Zarokên Amûdê bê beramber fêrî gelek corên hunerê dibin û karê destan jî beşekî giring e di vê navendê de. Zarok fêr dibin ji qur û qehfên kevn gelek tiştên mifadar çêbikin. Her wiha zarokên ku dengê wan xweş e dikarin li vir xwe pêş bixin û bistrên. Ez têm merkeza Nihawend ji bo strana û stran û bilaxe stranê dînî û mamosteyê min giş ji kêfa we ji min re tê û hevalên min jî çêbûne û her în em derdikevin rihla û mamosteyê me me derdikevin em em strana dibêjin û me disewirînin û giş yanî em giş tên hevalê me giş bê pere. Di dema dawî de gelek navendên guhdanê bi zarokan vebûn. Malbat jî zarokê xwe dişînin van navendan û dibe ku gelek dê û bav dibêjin tiştê ku di zaroktiya xwe de em jê bêpar û mehrûm bûn û me nikarîbû kiriba, bela zarokên me wî tiştî fêr bibin û bikin.